Dünya çadıra derdu kemaye Dari dünya ey felek Bağ-ı bostanı nezana Çerkı dolaba felek Ömrü nazik min hebaki Bel fubagi zalimi Da geryame ezvara Mir guzuzani felek Ev bara dilburi Ömrü min tevkir nezim Vecini van kulil kabay payiz felek Suku bajari hayati ve min metaet nedim Fik ya dara hayati mal dükana felek. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. خوشک و برایên hêja slavê Xwedê li we hêvîdarim ku hûn tenduristîkî baş de bin inşallah. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin dersekî nû ji dersên eqîda îmanê di pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî wazan dikim ev dersa me 80 ye. Di van dersa de ê ku derbas bûn em bi Seydayê Ehmedê Xanî re bûn di sifatên Xwedê Teala de. Demê ku dibêjê Xwedê yek e bêhevrê û bêheval ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal, ne esl e û ne fesl e û ne da û ne bab, heyn wî heyîna wî nabêt hîsab, ji bo wî çûnîne cihat û mekan, ne manid û ne misl û ne hemta nîşan, mekana mebîne ji bo wî rewa, nihayet ala el-erş qed istewa, li wî re nebûrîne weqt û zeman, ne sal û ne mih û ne hîn û ne an, ebed dê hebit, ezel her heye, di dunya û uqba Xwedayê me ye, ewî afirandin em û cumle xelq, neyên xeyrî wî çi xaliq bi heq. Evna Seydayê Ehmedê Xanî demê ku behsa sifatê Xwedê Teala dikir. Û em pê re bûn di wan dersên ku derbas bû îro em dersa me reqem 8 e. Îro Seydayê Ehmedê Xanî derbasî babetekî nû dibe. Ku girêdayiye bi pêxemberatiyê ve û bi pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu weselam bi taybet. Şêx Ehmedê Xanî jî ji bo hûn bizanibin destpêkê de xwe girê nadê bi wan mebahisê eqîdê ve. Eger bê bîra we di dersên destpêkê de di muqeddîmata de me anî ziman ku pirtûkên eqîdê muellifê wêna wextê ku pirtûkê xwe çêdikin destpêkê de behsa îlahiyata dikin. Ew tiştên ku girêdayên bi Xwedê Teala ve û bi sifatî wî ve û ew tiştên ku wacib e û ew tiştên ku mustehîl e di heqê Xwedê Teala de. Piştî ku di babetên îlahiyata xilas dikin, derbasî babetê pêxemberatiyê dibin ku em jê re dibêjin nubûwat. Ku behsa pêxemberatiyê xilas dike, derbasî babetên xeybiyata dibe ku jê re tê gotin sem'iyat. Seydayê Ehmedê Xanî îltîzamê bi van bi vî sîstemê nake. Ji ber wê yekê dest pê kir bi wan beytê ku niha me anî ziman ku behsa Xwedê Teala kir, sîfatên Xwedê Teala kir, hin sîfatên Xwedê Teala kir û niha jî yekser derbasî babetê pêxemberatiyê dibe. Piştî qederekî dî Seyda wê careke dî tevegerênê babetên îlahiyata de. Ji ber vê yekê ji bo hûn bizanibin ew kesê ku ji me sual bikê yan pirsyarekê bikê çima babetê we ne wek dûv hevdû de ne hevdû nagirin, em li gorî metna Seydayê Ehmedê Xanî diçin di menzûma wî de eqîda îmanê de. Ji ber vê yekê em gih behsa tiştên ku girêdayî bi Hezretê Pêxembera dikin û gih em behsa wan sîfetên ku girêdayîn bi Xwedê ve dikin. Ew çûn û hatina me û em ê careke dî jî vegerin ji ber ku menzûma Seydayê Ehmedê Xanî bi vî rengî ye. Seydayê Ehmedê Xanî wextê ku behsa hin sîfatên Xwedê Teala kir, niha derbasî pêxemberatiyê dibe û bi taybet hin tiştên ku girêdayî ne bi pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu weselam ku dibêje, Resûlê dûwî cumle heqên temam xusûsa Muhammed eleyhisselam. Ku serdefterê cumle alem ew e, nubuwet xwe mektûbe xatem ew e. Xwedê afirand ji bo wî felek, ji bo xidmeta wî şiyandin melek. Ev her sê beytê hana dersa me yî îro ye, piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa hin sîfatên Xwedê Teala kir. Behsa wehdaniyeta Xwedê Teala kir ku Xwedê yek e. Behsa ezeliyeta Xwedê Teala kir û beqaa Xwedê Teala kir ku Xwedê ê yekem e, tiştek berî wîna nîne û Xwedê Teala ê dawî ye, tiştek piştî wîna nîne. Û piştî ku behs kir ku ji Xwedê Teala re mustehîl e ku cîhat û mekan û zeman jî hebin û ku Xwedê Teala xaliqê bi heq mebûd e di vê dinyayê de û di axiretê de di dinya û uqba de, ha ev xaliqê hane, ev kewnê hane ebeth nexuliqandiye. Ne hema wilo bo leyîstikekê ev kewnê hana xuliqandiye. Ev xaliqê ku wehdaniyeta wî heye, ev xaliqê ku ezel e, ev xaliqê ku baqî ye, ev xaliqê ku cîhat û mekan û zeman jê re nînin, xaliqekî hekîm e. Wextê ku ev kewnê ha jî xuliqand, ev kewn xuliqand ji bo muhimek û karekî giring. Ev karê giring ku Xwedê Teala ev kewnê hana xuliqand, li ser wî jî, li ser esasê wê jî Xwedê Teala xêr û guneh jî siwar kirine. Ceza û îqab jî roja qiyametê, roja axir ku çi cinet e, çi cehneme ye li ser esasê wê ava kiriye. Ha ev Xwedayê Hekîm, evê ku ev kewnê hane ne beredayî xuliqand, ji bo muhimmekî mezin xuliqandiye, ha ev muhimme hane muhimmekî ku însan gerek bizanibê li gorî wêna bimeşê. Û eger însan li gorî wêna bimeşê, cezayê wî jî roja qiyametê cinet e, beheşt e. Û eger însan li gorî wê daxwaz û muradê Xwedê Teala nemeşê, cezayê wî jî roja qiyametê cehneme ye. Lê ev Xwedayê Hekîm, ev Xwedayê Adil bi fedla xwe, bi kerema xwe ji me însana re, ji me mexlûqa re şiyand got. Ez we nadime ezabdan roja qiyametê di agirê cehnemê de heta ku ez we bidime naskirin bi miradê xwe, bi daxwazên xwe. Û heta ku Xwedê Teala daxwazê xwe û miradê xwe bi me beşera, bi me însana bidê naskirin, Xwedê Teala pêxember û resûl ji me re şiyandin. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz vê bo me dibêjê, Wema kunna mu'ezzibîne hetta neb'ese resûle. Em kesî nadine ezabdan roja qiyametê bi agirê cehnemê heta ku em pêxember û resûla jê re bişiyênin ku daxwaz û muradê Xwedê Teala jê re bidine naskirin. Wema kunna mu'ezzibîne hetta neb'ese resûle. Ji bo wê yekê jî Seydayê Ehmedê Xanî got, Resûlê dûwî, Resûlê dûwî cumle heqin temam yanî Resûlên Xwedê hemû bi cumleta xwe heqîqî ne, îman bi van wacib e, ey mirovê mu'min, ey mirovê behwermend, ey mirovê girêdayî bi eqîda Îslamê, ey mirovê ku xwe girêdidê bi behwerî û eqîda Ehlû Sunnet û Cemaet, bizanibe ku hemû pêxember û resûlên Xwedê Teala heqîqî ne, tam in, kamil in, îman bi wana, îman bi wana wacib e. Resûl di zimanê erebî de gotinekî erebî ye, gotina Resûl gotinekî erebî ye, eslê xwe hatiye standin bi mena şiyandinê. Ji ber vê yekê wextê ku mirov Qur'ana pîroz dixwênê, meyze dike demê ku Qur'ana pîroz behsa melik û padîşaha Sebe dike, Belqîs. Demê ku Hezretê Suleyman Mektûb jê re şiyand ku werin cem min, Belqîs ji cemaetê xwe re dibêjê, We înnî mursiletun îleyhim bihediyetin fenaziretun bima yerci'ul murselûn. Ez ê bo Suleyman mektûbekê, cemaetekê, mendûbekî, nûnerekî bişiyênim û hediyek û diyariyekî jî bo wîna bişiyênim û em ê li bendê bin, em ê meyze bikin ew nûnerên ku me şiyandin çi bersiv ji me re tênin. Ji ber vê yekê Resûl, wextê ku em dibêjin Resûl, Resûl ew in, ew kesên ku Xwedê Teala ew şiyandin wek mendûb, wek nûner, wek berdev ji bo xatirê ji însana re, ji mexlûqata re bidine xuyakirin daxwazên Xwedê Teala çi ne. Ha ev mena ku min bo we got, di Qur'ana pîroz de jî Xwedê Teala xweşik didê diyarkirin. Demê ku dibêjê Muhammed aleyhisselatu weselam, Weleqed be'ethna, yanî ya Muhammed aleyhisselatu weselam, me berî te şiyandin, Weleqed be'ethna fî kulli ummetin resûla, Me berî te ya Muhammed di her ummetekê de resûlek şiyandiye. Ha ev resûlê hane nûner e go mektûbekê, go mesacekê ji xelkê re bêjê, ha ew mesac çi ye? Ha ew mesac murad û daxwazê Xwedê Teala ye. Ha ew murad çi ye? Eni'budullah, îbadeta Xwedê Teala bikin. Ha ev resûl Heta ku karibin teblîga xelkê bikin bi daxwazên Xwedê Teala, divê mesajekê ji cem Xwedê Teala bistênin ku em jê re dibêjin wehy. Heta ku mesajê bistên, wextê ku mesaj standin, ha evna navî wî bû pêxember. Pêxember ew însanê ku mesaj jê re hat. Resûl tiştekî dî cuda ye. Her resûlek pêxember e lê ne her pêxemberek jî resûl e. Pêxember bi eslê xwe gotina erebî jî nebî, gotina nebî yanî pêxember, nebî jî sê mena tê ji zimanê erebî. Mena ewil gotina nebî tê ji nûçe, ji xeber, ji nebe zimanê erebî de. Em di exbara de dibêjin ehemmul enba, nûça ji te re bêjê. Gotina nebî di eslê xwe yê zimanê erebî de hatiye bi mena nûçe, bi mena xeber, bi mena nebe. Nebe yanî xeber, nûçe. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Emme yetesaelûn, xelk pirsyara çi dikin? Pirsyara bi xeberekî, nûçekî gelekî giran dikin. Emme yetesaelûn enî nebe'îl ezîm, nebe, nebî, gotina nebî ji nebe hatiye eslê xwe. Ji ber vê yekê jî Xwedê Teala ji pêxember re dibêjê, Nebbi îbadî, ji îbadê min re bêje, Innî enel gafûrur-rehîm. Ev me'na ewil ji me'na gotina pêxember ku di zimanê erebî de bi me'na nebî tê. Me'na diduwa ku gotina nebî jê hatiye standin ku bi me'na bilindbûnê tê. Zimanê erebî de her tiştekî ku bilind be ji erdê, bibe nîşan ji tiştekî re, jê re tê gotin en-nebwe yan jî en-nebawe. En-nebawe yanî îşaret û elamet in ew tiştê ku bilind in ser rûyê erdê. Di me'na pêxemberatiyê de meqamê herî bilindî alî a ji wan kesên ku bûne nûner ji mesajên Xwedê Teala re. Gelek xelk mixabin xeltekê dikin, tevlîheviyekê dikin di nabeyna pêxember û resûl de, di nabeyna nebî û resûl de. Got dibê nebî û resûl her yek in. Û evna jî di eqîda ehlû sunnetî wel cemaete de ne rast e. Nebî cuda ye ji resûl. Û ev e ya ku ayetên Qur'ana pîroz ji me re dane diyarkirin ku nebî cuda ye ji resûl. Meyze bikin ayeta Qur'ana pîroz ji pêxember re aleyhi selatu weselam re dibêjê, Wema erselna min qeblike min resûlin wela nebî, yanî ya Muhammed me berî te neşiyandin ji resûl û ji pêxember e, ji nebî ye, Wema erselna min qeblike min resûlin wela nebî. Di zimanê erebî de resûlin wela nebî ha ev wawê hana wawê etfê ye. Wawê etf wextê ku di zimanê erebî de tê jê re tê gotin dibe yufîdul muxayere yanî manekî cuda didê ji mana ewil yanî gotina hatiye piştî wawê cuda ye ji gotina berî wawê. Fe wextê ku Xwedê Teala dibêjê wema erselna yanî ya Muhammed me berî te neşiyandin min qeblike min resûlin wela nebî yanî nebî cuda ye ji resûl. Ev destpêkê de wextê ku mirov fêm bike me'na wawê etfê ku di zimanê erebî de dibêjin yufîdul muxayere me'nê didê me'nekî cuda ji wê gotina berî wawê. Di eynê weqt de wextê ku mirov Qur'ana pîroz dixwênê meyze dike ku Xwedê Teala carna sîfata sîfeta resûl û pêxemberatiyê nebiyetê didê hin pêxembera û carna sîfeta pêxemberatiyê tenê didê wana. Evna ji mirov re didê îşaretkirin, didê nîşankirin ku gotina resûl cuda ye ji gotina nebî. Meyze bikin ayeta Qur'ana pîroz demê ku behsa Hezretê Îsmaîl dike. Di Qur'ana pîroz de vê dibêjê, Wezkur fil kitabi Îsmaîl innehu kana sadiqel we'd Behsa Îsmaîl ji wa re bike di Qur'ana pîroz de ku mirovekî rastgo bû di sozê xwe de, we kana resûlen nebiyya û Îsmaîl tevlû ku rastgo bû di sozê xwe de ku resûl bû û nebî bû. Lê demê ku hatiye behsa Hezretê Îdrîs dike, ayeta Qur'ana pîroz vê dibêje, Wezkur fil kitabi Îdrîs innehu kana siddîqen nebiyya. Behsa resûletiya wî na nekiriye. Fe eqîda ehlû sunne wel cemae ku cudabûnek heye di nabeyna nebî û di nabeyna resûl de. Di ferqa di nabeyna nebî û resûl de dibêjin, Resûl însanek e ku Xwedê Teala wehî jê re şiyandiye bi şerîetekê û emrê wî însanî kiriye ew ê ku bû Resûl ku teblîxa wê mesajê bike ji qewmekî nebehwermend re yan qewmekî ku mektûbekî pêxemberekî berî wî hatibê. Yanî pê Resûl însanek e mesajek wergirtiye ji cem Xwedê Teala di riya wehyê de û emr jê re heye. Ku teblîxa qewmekî nebahwermend bike. Beynema nebî ê ku em jê re dibêjin pêxember, nebî însaneke wehî jê re hatiye ji cem Xwedê Teala, lê şerîetekî nû jê re nehatiye, emrî wî hatiye ku di nav qewmekî ku berî niha pêxember ji wan re çûye. Ferqa di navbeyna nebî û resûl, ku resûl şerîetek pê re hatiye, teblîxa qewmekî nebahwermend dike. Beynema nebî hatiye ku bi şerîeta resûl û pêxemberê berî xwe bike. Pêxember hatiye di nav qewmekî bahwermend de, hatiye ku bênê bîra wa ew kêmasiyê ku ketinê de ji wa re serrast bike, ew bîdeên ku nû kirine di nav ola xwe de ku ji wa re serrast bike bêje evna di olê de ye ya evna ne di olê de ye. Û evna dibin gelek care yanî ta daîmen pêxember tên di nav qewmê ku berî niha pêxember nav wa de hebûn. Çawa ku Şîth Pêxember bû xelîfe di nav qewmê bavê xwe pêxember Adem de û çawa Îshaq bû pêxember di nav qewmê bavê xwe de Resûl Hezretê Îbrahîm de. Ha ev pêxemberên Xwedê Teala û ev Resûlên Xwedê Teala, Xwedê Teala ji pêxemberê xwe yê dawî re dibêje Muhammed aleyhisselatu wesselam dibêje Weleqed erselna rusulen min qablîke ya Muhammed me berî berî niha berî te pêxember şiyandine minhum men qasasna aleyk we minhum men lem neqsus aleyk yani ya Muhammed Me berî niha pêxember berî te şiyandine. Hin ji wan e, minhum men qasasna aleyk, hin ji wan pêxember û resûl e, me behsa wa ji te re kir, we minhum men lem neqsus aleyk û hin ji wan pêxember û resûl e, me behsa wan ji te re nekiriye. Minhum men qasasna aleyk, ji wan pêxember û resûl e, ew ê ku me behsa wa ji te re kiriye, ew pêxemberê ku naskirî ne, ew ê ku Qur'ana pîroz û sunneta pêxember aleyhisselatu weselam behsa navê wa ji me re kiriye ku 24 pêxember in bi îtîfaq û pêxemberê 25 xîlaf tê de heye ka gelo pêxember e yan na. 24 pêxember got Qur'ana pîroz de hatine cihê îtîfaqê ye ku pêxember in û hin ji wan resûl in, pêxemberê 25 ku cihê xîlafê ye. Ha ev 25 pêxemberê hane ê ku Qur'ana pîroz behsa wa ji me re kiriye ku Hezretê Adem e, Hezretê Îdrîs e, Nûh e, Hûd e, Salih e, Îbrahîm e, Lût e, Îsmaîl e, Îshaq e, Ye'qûb e, Yûsuf e, Eyûb e, Şueyb e, Mûsa, Harûn, Yûnis, Dawûd, Suleyman, Îlyas, Îlyesa, Zekeriya, Yehya, Hezretê Îsa û Hezretê Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam ku ev bûne 24 pêxemberê ku cihê îtîfaqê ne, pêxemberê dawî ê 25 a ku piştî Hezretê Îsa ye ku navê xwe jî Zulkifl e ku cihê xîlafê ye ka gelo pêxember e yan ne pêxember e. Feminhum men qasasna aleyk ya Muhammed ji wan pêxember û resûl e me hin behsa hineka ji te re kiriye ku 25 bûn we minhum men lem neqsus aleyk û ji wan pêxember û resûl e ku me behsa wan ji te re nekiriye. Di hedîsên pêxember de aleyhi selatu weselam de derbas dibe ku pêxember aleyhi selatu weselam gotiye ji wan pêxemberên ku Xwedê Teala şiyandiye dibe 120,000 pêxember in, ji wana 315 resûl in. 120,000 pêxember in, 315 ji wana resûl in. Lê ev hedîsên ku behsa pêxembera dike, jimara pêxembera ku 120,000 pêxember in, 315 ji wana resûl in, ev hedîs bi giştî hedîsna daîf in, ne hedîsê sehîh in. Mirovê misilman resûlê dû wî heq in. Cum heqin temam bizanibe ey mirovê musulman, ey mirovê behwermend ku gerek ti îmanê bênê bi wan pêxember û resûlên Xwedê Teala bi tefsîlî bi navê wana ewê ku Xwedê Teala behsa wan ji te re kiriye bi navê wana di Qur'ana pîroz de û ti îmanê bênê bi mucmel bi wan pêxemberên ku behsa wan ji te re nekiriye. Eger te îman anî bi wan pêxemberên Xwedê Teala çi bi hedîsên zeîf ku behs dike ku 120,000 nebî ne, 315 ji wana resûl in, yan te çi bêjimar te îman anî, bizanibe vêca xusûsen gerek îmana te çêbibê xusûsa Muhammed eleyhisselam. Gerek ew behweriya te, ew îmana te xisûsî bê bi Hezretê Muhammed eleyhisselatu wesselam, ji ber ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de ji me re daye diyarkirin taybetiya Muhammed eleyhisselam. Ha ew taybetiya hane ku Muhammed eleyhisselatu wesselam xatemê enbiya û resûla ye. Pêxember aleyh Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêjê, Ma kana Muhammedun eba ehedin min ricalikum welakin Rasulallahi we xatemen nebiyyin. Muhammed aleyhi selatu weselam ne bavê zilamekî ji wan zilamê civatê bû, bi ku Pêxember aleyhi selatu weselam kurî wîna nebûn, lê Muhammed aleyhi selatu weselam Resûlê Xwedê ye û xatemê enbiya ye. Ji bo xatirê ku bi te re şaşî jî çênebê, tu nebê çima Xwedê Teala ji me re behs kir ku Muhammed Resûl e lê xatemê enbiya ye ne ku xatemê Resûla ye. Me berî niha ji ev re got ku her Resûlek heta ku bibê Resûl gerek bibê pêxember, gerek wehy jê re derkevê. Wextê ku Muhammed aleyhi selatu weselam bû xatemê enbiya we xatemen nebiyîn, demek otomatîkiyen bû xatemul murselîn. Ji ber ku Resûl nabê Resûl heta ku nebê pêxember. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhi selatu weselam Muhammed îmana bi taybet ji bo wî na ku xatemê enbiya û murselîna ye û ji ber ku xatemê enbiya û murselîna ye Xwedê Teala şerîeta wî jî kire şerîeta xatem piştî şerîeta hemû pêxember û resûl e. Ji ber vê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz ji me re got, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Muhammed aleyhi salatu weselam piştî ku bû xatemê enbiya û murselîn e, Xwedê Teala şerîetek pê re şiyan, şerîeta wî na ji bo cemî'ê alemê ye, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، bizanibin ji îro pê de وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، eger mirovek olek ji xwe re hilbijêrê ji bilî ola Îslamê, ev ola hana nayê qebûlkirin li gorî ayeta Qur'ana pîroz. Eger ev te nas kir, eger te nas kir ku behweriya te gerek hebê bi hemû pêxemberên Xwedê Teala, bi hemû resûlên Xwedê Teala û bi taybet bi Muhammed aleyhî selam, bizanibe vêce ku Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê ku bizanibe aha ew taybetiya ku me behs kir ji te re bo Muhammed aleyhî selam, ji ber ku Muhammed çi ye? Ku ser defterê cumle alem ew e, nubuwet xwe mektûbe xatem ew e. Ey bizanibe ku Muhammed aleyhî selatu weselam bi qadirtirîn mexlûq ji mexlûqatên Xwedê Teala ye. Di vir de Seydayê Ehmedê Xanî teşbîha Pêxember aleyhî selatu weselam dike bi destpêk, muqeddîma pirtûkê. Çawa ku destpêk û muqeddîma pirtûkê ya herî giring e ji bo pirtûkekê ku xulasa, ku naverok e, ji ber vê yekê jî Muhammed aleyhî selatu weselam teşbîh kir bi destpêk û muqeddîmeta kitêbê ku ser defterê cumle alem ew e ku Muhammed aleyhî selatu weselam afdaltirîn mexlûq e ji mexlûqatên Xwedê Teala, ku afdaltirîn e ji pêxembera hemika jî. Evna jî ayetên Qur'ana pîroz, hedîsên pêxember aleyhî selatu weselam bi vê hemikî hatine. Bizanibe ku îmana te gerek îmanekî kamil bê bi hemû pêxember û resûlên Xwedê Teala ku em tefrîqê naxine nabeyna resûla de ji aliyê îmanê ve û ji aliyê kemalê ve. Em tefrîqê naxine nabeyna resûla de, la nuferriqu beyne ehedin min rusulih, lê di heynê weqt de Xwedê Teala ji me re da diyarkirin ku ew resûlê ku gerek hûn îmanê bi wa bênin, ew pêxemberê ku gerek hûn îmanê bi wa bênin, ku pêxember û resûl ne kamil in, lê di eynê weqt de di aliyê meqam û derecatê xwe de jevdû cuda ne. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum men kelleme Allah we refa'a ba'dahum derecat. Ji wan ew pêxember, ew resûlê ku me behsa wan ji te kiriye, ku meqamê wana jevdû cuda ne, hin ji wana bi Xwedê re axivîne ku Hezretê Mûsa ye, Kelîmullah ye, we kellemallahu Mûsa teklîme we refa'a ba'dahum derecat. Û hin ji wana meqamê wana jevdû cuda ne. Fe pêxemberê me eleyhisselatu wesselam got Xwedê Teala meqamê wî nahêldaye li ser meqamê hemû pêxembera. Hedîsa pêxember eleyhisselatu wesselam got Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji hedîsa Cabir kurê Ebdullah got pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjê U'tîtu xemsen Lem yu'tahunne nebiyyun qablî, Xwedê Teala pênc taybetî dane min ku nedane ti pêxemberên berî min. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Nusirtu birru'bi mesîrete şehr, ku xelk ji min ditirsê wextê ku ez derdikevime cîhadê, xelk ji min ditirsê di mesîrete di meşa heyvekê de, Ve cu'ilet liyel erdu mesciden ve tahûra fe eyyuma reculin min ummetî edrekethu salate felyusellî, Xwedê Teala bo min erd hemi kiriye tahir û cihê ku mirov karibê limêj bike, ji te nayê xwestin weke ol ne başqe cihê taybet hebin bo limêjê, Xwedê Teala ji ummeta min re erd hemi kiriye tahirbûn, wextê ku av nebê tu teyemmum bikî û hemî jî mumkin e ku mirov li ser sucûdê bike, li mêja xwe bike, fe Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, her mirovek di ummeta min de çaxê li mêjê li ser wî de hat, bere li wî cihê golê ye li mêja xwe bike. Ve uhillet liyel ganaim ve kane nebiyyu yub'athu ila qewmihi xassa ve bu'ithtu ilen nasi kaffe ve u'tîtu şefa'a. Ev şefaeta Pêxember eleyhi selatu weselam roja qiyametê û taybetiya ku Pêxember eleyhi selatu weselam ku hatiye ji bo însaniyetê temamî, çawa ku pêxemberên berî wî ne dihatin bo qewmê xwe, bo miletê xwe yan ji bo gundekî, lê pêxember eleyhi selatu weselam yanî rîsaleta wî tam e bo dunyayê tevî de. Di rîwayeteke dî de Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje ku hedîsa Îmamê Buxarî ye ku ji Ebû Hureyra rîwayet dike ku Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje Fuddiltu alel enbiyai bi sit Xwedê Teala meqamê min alî kiriye li ser pêxembera ez bêhtir bilind kirime bi şeş tişta. Çar tiştên ku min berî niha min ji wer gotin û du tişt jî zêde kirine di hedîsa Îmamê Buxarî de demê ku dibêje U'tîtu cewami'el kelim Ew cewami'il kelim ku gotinê kurt in bi me'na mezin we xutime biyen nebiyyûn ku ez bûme xatimê pêxember e. Di ehadîthên şefaeta pêxember eleyhisselatu wesselam roja qiyametê jî qîmet û fedlê pêxember eleyhisselatu wesselam tê xuyakirin li ser hemû pêxember û resûlên Xwedê Teala de. Çawa ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ji hedîsa Enes kurê Malik ku xadimê pêxember e eleyhisselatu weselam ku pêxember eleyhisselatu weselam rêjê, Atî babel cenneti yewmel qiyame feesteftih feyeqûlul xazinu men ente feeqûlu Muhammed feyeqûlu Bike umirtu en la eftehe li ehedin qablek. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Roja qiyametê ez ê ême ber dergihê biheştê. Ew melaîketên ku li ber dergihê biheştê ne ji min sual dikin dibê ma tu kî yî? Dibê ez Muhammed im. Ew ê melaîketên ku harisê vaktê ber dergihê biheştê ne ji pêxember re eleyhî selatu weselam re dibêjin dibê Xweda ji me re gotiye emrê me kiriye ku em ji berî te em dergeh ji kesî re. venekin. Di hedîsekî dî de ku meqamê Pêxember eleyhî selatû weselam tê xuyakirin, hedîsa Îmamê Muslim e ku Ebû Hureyre rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ena seyyîdû weledî Ademe yewmel qiyame, Ez mezinê zarokê Adem im roja qiyametê, we ewwelû men yenşeqqû enhû'l qebr, û ez yekemîn însan im ku tirba wî navedibê roja qiyametê, we ewwelu şafi'in we muşeffi'in, ez yekemîn însan im jî ku ji zarokê Adem ku ez şefaetê dikim. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Ene seyyidu weledî Adem wela fexr. Di hedîsa ewil de Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Ez meznê zarokê Adem im roja qiyametê. Di hedîsa di dua de Pêxember eleyhî selatû weselam behsa roja qiyametê nake, mutleq dibêje, Ene seyyîdû weledî Adem wela fexr, ez meznê zarokê Adem im û ez xwe pê qurre nakim, ne ku ez xwe pê mezin dibînim. Di vê yekê de jî ev mezinbûna Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam û ref'a meqam û derecatî wî na li ser hemû pêxembera, Îmamê Newewî, Îmamekî herî me'rûf e, herî naskirî ye. Îmamê Newewî wextê ku pirtûka xwe Şerha Sehîhê Îmamê Muslim çêkiriye, di wir de babek yanî feslek çêkiriye, navê wî feslê jî ev lê kiriye, gotiye, Babu tefdîlî nebiyîna Muhemmedin eleyhi selatu weselam ala cemî'il xelaiq. Navê Yanî destpêka, inwan, adresa wê, wî babeta di hundir wê kîtaba Sehîh, Şerha Sehîhê Muslim ya Îmamê Newewî gotiye, Fedla Pêxemberê me Muhemmed eleyhi selatu weselam li ser hemû xelaiqa. Îmam Ebû Bekirê Acurî îmamekî gelekî mezin e, got sersala 360 de wefat kiriye, di kitêba xwe de Eş-Şerî'a, pirtûka wî heye gelekî meşhûr e, navê wê ne Eş-Şerî'a. Di wir de jî babek texsîs kiriye, gotiye, Babu zikru ma faddalallahu azze we celle bihi nebiyena sallallahu aleyhi we selleme fi dunya minel keramati ala cemî'il enbiya. Dibê babeta Ku Xwedê Teala îkrama Pêxemberê me Muhemmed eleyhî selatû weselam bi gelek mucîzat û kerameta kiriye di dinyayê de li ser hemû pêxembera. Fe xulasa naveroka behwerî û eqîda Ehlul Sunne wel Cema'a îmana bi 25 pêxemberên ku Xwedê Teala ew ji me re destnîşan kirine di Qur'ana pîroz de û îmana bi giştî bi hemû pêxemberên Xwedê Teala ew ê ku Qur'ana pîroz behsa wana ji me re nekiriye, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Amene r-resûlu bima unzile îleyhi min rabbîhî wel-mu'minûne kullun amene billâhi we melâiketihi we kutubihi we rusulih lâ nuferriqu beyne ehedin min rusulih we qalû semi'nâ we ata'nâ Gufraneke Rabbena we îleykel mesîr. Em ti ferqê ji aliyê pêxemberatiyê ve, ji aliyê kemala wey însanî ve em ferqê naxine navbeyna pêxember û resûla de. Em îmanê bi wan hemika tênin ku pêxemberên Xwedê Teala ne, em îmanê tênin ku ew pêxember û ew resûl tam kamil in, lê di eynê weqt de behweriya me de ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re daye diyarkirin ku meqam û derecatê wan jevdû cuda ne. Xwedê afirand ji bo wî felek, ji bo wî ji bo xidmeta wî şiyand melek. Xwedê afirand ji bo wî felek yanî Xwedê Teala ji bo pêxemberê xwe Muhammed eleyhi selatu weselam ev kewn û ev eflak hemû ji bo xatirî wî na xuluqandine. Û di vir de jî ev behweriya Seydayê Ehmedê Xanî ye. Ez bi xwe ne behwermendê vê eqîdê me. Em dibînin ku Xwedê Teala ev kewnê ha bo tiştekî dî xuliqandiye. Lê behweriya Seydayê Ehmedê Xanî didê diyarkirin ku Xwedê Teala ev eflak û ev kewnê hane hemû ji bo pêxemberê xwe Muhammed eleyhî selatû weselam. Çêkirine xuliqandine. Delîlê wî çi ye? Delîlê Ehmedê Xanî çi ye? Delîlê ew kesên ku behwermend in bi eynê eqîde Ehmedê Xanî çi ye ku dibêjin Xwedê Teala ev kewnê hana xuliqandiye bi taybet ji bo pêxemberê xwe Muhammed aleyhi selatu weselam hedîth ne cemî'ê ulema bil îttîfaq ku ev ehadîthê hana daîf in yan mewdû in. Mewdû bi me'na bi derewa li ser zimanê pêxember aleyhi selatu weselam çêkirine. Ji wan hedîth e ku ser zimanê pêxember aleyhi selatu weselam tê gotin lewlake lewlake ma xeleqtul eflake yanî ku ne ji ber te ba ya Muhammed aleyhi selatu weselam min ev eflak û ev kewnê hane min nexuluqandine. Hedîtheke cihê îttîfaqê ye ku hedîthekî mewdû e, ku hedîthekî bi derewa li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye çêkirin. Îmamê Şewkanî vê hedîtha hana di nav ehadîthên mewdû de ê bi derew de tênê ziman. Yan jî hedîthekî dî de ku dibêjê ku ser zimanê Pêxember e eleyhî selatû weselam, Lewlake yanî ya Muhammed eger ne ji ber te be ma xeleqallahu erşen wela kursî eger ne ji ber te be ya Muhammed Xwedê Teala wê ne erş çêkiriba wê ne kursî çêkiriba wela erden wela sema û ne erd û ne ezman wela şemsen wela qemer û ne tavêk û ne heyv. Ev hedîth jî ew jî cihê îttîfaqê ye ku hedîthekî bi derewa hatiye çêkirin. Lê min ji aliyê nahiyeta emaneta ilmî ez mecbûr im ji we re bên me ziman ku Seydayê Ehmedê Xanî ha ev eqîda wî naye ku Xwedê Teala ji bo Muhammed eleyhi selatu weselam yanî ev eflak xuliqandine Xwedê afirand ji bo wî felek ji bo Muhammed eleyhi selatu weselam lê evna jî ne behweriya min e Em di behweriya xwe de ez dibînim ku Xwedê Teala û teb'an ev gelek ulema jî vê de ku ez tenê vê dibêjim yanî piraniya ulema jî vê dibêjin ku Xwedê Teala ev kewnê hana xuluqandiye ji bo muhimmekê ku ew muhimme jî ew e ku însan îbadeta Xwedê Teala bikin û însan bi qîmet û qedrê Xwedê Teala jî nas bike. Delîlê me çi ye? Delîlê me ayetên Qur'ana pîroz î wadih in, sehîh in, serîh in ku nîqaş û cîdal tê de nîne, yek ji wan e ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn, Min îns û cin çênekirine îlle ji bo îbadeta xwe wek Xweda, ne ji bo xatirê pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selatû weselam. Yan jî ayeta dî demê ku Xwedê Teala dibêjê, Allahu ellezî xeleqe seb'e semawatin, ew Xwedayê ku heft ezman çêkirine, we minel erdî mîsluhun, û ji erdê jî weke wê ku heft tebeqatê erdê ne, yetenezzelul emru beynehun, Di navbeyna erd û ezmana de emrê Xwedê Teala dadikeve. Ew emrê Xwedê Teala çi ye? Lite'lemû ennellahe alâ kulli şey'in qedîr we ennellahe qed ehâte bikulli şey'in ilmâ. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku Xwedê Teala li ser her tiştî qadir e û Xwedê Teala bi her tiştî jî alim e. Xwedê Teala nedaye diyarkirin ku wellahî min ev kewnê hane, ev eflakê hana xuliqandine ji bo pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selatû weselam. Ti ayetên Qur'ana pîroz nînin, ti hedîthên pêxember aleyhî selatû weselam ne hedîthên sehîh û ne hedîthên hesen ku ji me re bidine diyarkirin ku ev kewnê hane Xwedê Teala xuliqandiye ji bo xatirê hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatû weselam. Hemû ehadîthên ku behsa vê eqîdê dikin awa Seydayê Ehmedê Xanî hemû ehadîth ne mewdû in bi derewa hatine çêkirin li ser zimanê Pêxember aleyhî selatû weselam. Lê di eynê weqt de jî di eynê weqt de em dikarin husn û zennê bikin di mirovekî ku vê gotina ha bêje ji bo xatirê em cih de wî li derewê neqelbênin em karin husn û zennê bikin ew mirovê ku bêje Xwedê Teala ev keflakê hana xuliqandine ji bo Muhammed em karin husn û zennê bikin ku em me'nekê jê derxin ew jî muhawele ye tekelluf e yanî ne rastî ye rastiya wê ne ku Xwedê Teala ev kewnê hana Xuliqandiye ji bo îbadeta xwe, lê ji bo xatirê tu muberrirekî bînê ku em didine diyarkirin qîmettirîn mexlûq di vî kewnî de. Got însan e. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weleqed kerremna benî Adem we hemelnahum fil berri wel behr we rezeqnahum minet teyyibat we feddalnahum ala kethîrin mimmen xeleqna tefdîla. Fe mexlûqê ku herî bi qîmet û bi qedr di nav mexlûqatên Xwedê Teala de însan e. Ha ev însanê hana Xwedê Teala eflak û kewn hemî jê re sixurandine. Erd û ezman hemî hatine sixurandin Ji însan re çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wesexxera lekum ma fî's-semawati we ma fîl-erdî cemî'en. Her tişt di ezman û erdê de ji te re ey însan ew ê ku Xwedê Teala qîmet daye te, Xwedê Teala her tişt te re sixurandiye. Di nav însana de Xwedê Teala hilbijart ku pêxember qîmetek dane wan e. Di nav pêxembera de Xwedê Teala Resûl çêkirin ku qîmet û fedl da wana bêhtir ser pêxembera. Di nav Resûla de Xwedê Teala Ulul Ezm çêkirine ku fedl û qîmet daye wana li ser hemû Resûl e. Di nav Ulul Ezm de Xwedê Teala pêxemberê xwe Muhammed eleyhisselatu weselam hilbijartiye ku qedr û qîmet dayê de. Ji ber vê yekê eger tu manekê bidê gotina Seydayê Ehmedê Xanî, Xwedê afirand ji bo wî felek got fêm bikê ku Xwedê Teala însan çêkiriye ji bo îbadeta xwe, Xwedê Teala jî ev kewnê hana sixurandiye bo însan û însanê herî kamil Muhammed e, fe Xwedê Teala kewn xuliqand ji bo Muhammed. Ha bi vê manê dikarê tebrîrekê bide gotina Seydayê Ehmedê Xanî. Xwedê afirand ji bo wî felek, ji bo xidmeta wî şiyandin melek. Melaîketên Xwedê Teala jî bo Pêxember eleyhîsselatu weselam hatine xizmetkarkirin. Ev mana hane tu dikarê manekî giştî jî bidiyê de wek însan ku Xwedê Teala emrê melaîketa kiriye ku ji însan re herne sicûdê, çawa wextê ku Xwedê Teala ji Qur'ana xwe pîroz dibêjê melaîkete feîza seweytuhu we nefextu fîhî min ruhî feqe'u lehu sacidîn ji însan re ji Adem re mutemethile di Adem de ku herne sicûdê yan jî taybetî jî ku Xwedê Teala emrê Yanî Cibraîl kiriye ku Qur'ana pîroz ser Muhammed eleyhî selatu weselam dakevê di zerfê 23 sala de li her pirsekî ku ji Muhammed eleyhî selatu weselam dihate kirin melaîket dadiketin yan jî ku Cibraîl reîsê melaîketa ye ku bi pêxember re eleyhî selatu weselam Xwedê Teala ew sixuran di rihla Îsra û Mi'racê de yan jî melikê çiya wextê ku Xwedê Teala ew sixurand bi Hezretê Cibraîl re Demê ku Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam ji Mekka Mukerrem derketiye çûwe Taifê, ehlê Taifê bi kevira, bi sixêfa, bi xebera pey Pêxember eleyhîsselatu wesselam ketine, heta ku laşê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bi xwîn bûwe, Xwedê Teala Hezretê Cibraîl û Melikê ku yanî Girêdayî ye taybetiya wî bi çiya heye, ji pêxemberê me Muhammed re eleyhi selatu weselam re şiyandiye, jê re gotiye ya Muhammed innallaha yuqri'uke selam we ersele me'iye melikel cebel melikel cibal lew şi'te le atbaqtu eleyhimul exşebeyn ya Muhammed Xwedê Teala selamê li te dike û melikê çiya bi min re şiyandiye, eger tu bixwazî ez ê ehlê Taifê di nabeyna her du çiya de mehû bikim. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam hinganê bersiva wî ew bû gotibû na le'allallaha yuxricu min aslabihim men yuwehhidullah na belkî Xwedê Teala esa we le'alla go ji neviyê wana ji zarokên van kesên go xeber kirine min go berdane min go bi kevira pey min ketin go hin kesne mu'min derkevin. Resûlê dûwî cumle heqin temam xusûsa Muhammed eleyhisselam ku ser defterê cumle alem ew e, nubuwe xwe mektûbe xatem ew e, Xwedê afirand ji bo wî felek, Xwedê ji bo wî şiyandin, ji bo xizmeta wî şiyandin melek. Ha ev dersa îro bû ya ku Seydayê Ehmedê Xanî anî ziman. Hêvîdar im ku min karîbû, yanî ji ber ku wext jî derbas bû min ecele jî dikir ji bo ez wextê xwe ez zêde jî bi kar neyênim. Hêvîdar im ku me karîbû ku em. Bi rengekî em bidine tefsîlkirin, şirovekirin ku her kes karibê ji me fêm bike vê eqîda hay ku Seydayê Ehmedê Xanî daye diyarkirin. Eger Xwedê Teala emr bide û îznê bide di çarşemba werê de jî em ê berdewam bikin. Lê di eynê weqt de jî ez ê ên me bîra we ku em di Weqfa Şêxê Şehîda de Şêx Meşûqê Xeznewî ya Zanistiya Îslamî em dersê xwe diweşênin. Dersekî me yî nû jî dest pê kiriye ji çarşemba çûre ku dersa Şerhul Erbeîn en-Newewî ye. Ew 40 hedîs in ku Îmamê Newewî, îmamekî gelekî mezin e, bi her talibekî ilm vê pirtûka ha nas dike, her feqîyek vê pirtûka ha ne ejber dike, yekemîn kîtab e ku cemî'ê feqî ejber dikin, he ev pirtûka ha ne Seydayê me Mele Mustefayê Efrînî ji me re şirove dike, her roja çarşembê saet 8:30 êvarî piştî dersa eqîdê înşeallah Feseyda dest pê kiriye ji çarşemba çû de û ev îro jî înşeallah dersa wî ne ya di dûwa de ye. Di eynê weqt de jî ez reklama dersekî nû bikim ku seydayê me seydayê me Mela Henefî înşeallah yanî ku Xwedê Teala quwet û emr bidê destpêkê ji roja înê ve wê bi dest dersekî nû bike, ew ders jî ew e ku şirovekirina dîwana Mewlana Camî ku ew jî dîwaneke tê naskirin Luccetul Esrar. Feseydayê Mela Henefî piştî dersên usûla fiqhê înşeallah yanî her roja sêşemb û her roja Înê Seydayê Mela Henefî piştî dersa El-Wecîz fî Usûl el-Fiqh wê dersên me dersê Luccetul Esrar wê bidê şirovekirin û dê şerhkirin înşeallah. Hêvîdar im yanî ku di rojên werê de jî em karibin ders nedî jî bêne wicûdê, em hin alîkarîke dî jî em ji hin seyda û mela jî bixwazin ku em xizmeta miletê xwe dikin, ji Xwedê Teala jî dixwazin ku ya Rabbî tu nêta me safî bike ji bo xatirê wecihê te û bo xizmeta vî miletê hane ji Xwedê Teala tewfîqê dixwazin heta çarşemba kedî bimênin di emanetê Xwedê de. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.